Îsal 28 sal li ser karesata Enfala Behdînan derbas dibin. Aliya Reşîd ew jina devera Behdînan e ku hêşta çaverêy vegeriyana hevjîn û du zaroyên xwe dike. Ma gumanê li wê qurî no qetî tênî û birsî û hemî wextê biyas pê de rûn bû xutin zalon birin. Xwedê heşt eyal gel min bû. Heşt. Heşt eyal gel min bû. Jin çêl min herêkê heft heşt eyala gel bû. Me heşt zalo min molo me heşt. Yê çêl min û kurê tiyo gel kurên min din e û gel zalomê min. Berdewam diyada karesata enfalan da dihête xwastin ku ew caş û musteşarên dest di encamdana enfalan da heyn û di daxwazkirî ne ji bal Dadgeha Bilind a Tawanên Iraqê ve bihêne dadgehkirin ku jimara wan 258 nav in û di nava wan da 42 navên xelkê Dihukê hene. 258 nava ew hemî tenê musteşar in. Ya ji Dadgeha Bilind a Tawanên Iraqê derketî û bi nivîsîneke fermî ya arasteyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê kirî û heta nûke jî cihê mixabiniyê ye çi ji wan nehatîne girtin û baber jî nehatiye azirandin bi vî kevlojan. Yasa dê devrê xwe re bîdin, mehkeme dê devrê xwe re bîdin, ne ez an êkî dî. Belê mafê kesûkarê şehîd ye dawaya xwe pêşkêşî mehkemê biket yan rêveberiya me biket. Em rêveberî beyne wezaretê, wezaret dîv dadgah ka dadgah çi pêdivî ew bû bike. Enfal di heşt qonaxan da derbas bû, dawî car jî Enfala devera Behdînan bû bo demê 11 rojan û tê da 664 gund hatin wêrankirin û 2000 welatî bêser û şîn man û nêzîkî 3000 welatiyan jî di rê da û di nava ordîgayan û kempan da giyanê xwe ji dest dan. Dilşad Hîmû, NRT, Duhok.